Bi çi rengî bû? Ew bi taybetî ku ew dibistan berî ku werine vekirin ji bo sala xwendinê, derbderên Serêkaniyê di hinek ji dibistanan de niştecî bûn. Kak Zinar dem baş, ez xebatê pirsa te bê goman dema werzê yê xwendinê dest pê dike di warê xwe yê normal de bi rastî jî amadeyiyên mezin dihatine kirin di bazirganiyan bazarê Girkêlegê de û bazirganiyên yê Rojavayê Kurdistanê bi tevahî de. Helbet yanî amadeyî dihate kirin wekû ku cil û berga werine kirîn ji zarokên xelkê re û yê ku kitêbê xwe dikine tê de em dibêjin çanta yan dûrik ev tiştê halo dihatine amadekirin. Lê helbet mixabin di em dikarin bêjin di îsal de Yanî ew nehate bi kar anîn. Yanî dema tu li bazara bajarokê Girkêlekê me dimeyzand, yanî bi rastî jî di metirsîk mezin re yanî miho derbas dibû. Yanî ew jî tev de ji encama ku ew jî tev de ji encama ku xortên yê ciwan yê ku xelkê perwerde dikin di hundirû de, di dibîstana de wekû mamostaya, wekû ne ew kesê akademîsyen in yan ew kesê pispor in di xwendinê de ku wanakê fêr bikin. Helbet ew hilmeta yanî ku bi zehfayî û bi geşbînî ku milet zarokên xwe rêkê dibîstana bi rastî jî qels bû û em dikarin bêjin gihabû astekê ku tune bû yanî car caran kesin hene zarokê xwe dirêkirin yanî ez dibêjim belkî weke ji mijûlî yanî ji ber ku zarokê xwe rêkin ew yanî ji ber ku ku rêkin yanî ew jî wê siba 27 ê mehê gorî biryara Rêveberiya Xweser ku dibîstan dest pê bikin. Kerem ke. Baş e kak Berzan, amadekariyên dibistanan bi xwe, medrese bi xwe, ji ber ku derbider hinek ji tê de hebûn, ew hazir in ji bo wergirtina şagirtan? Helbet yanî wekû ku min amaje jî pê kir kak Zinar, yanî ew amadeyiyên berferah nehatine kirin, bi tenê pirtûk û ew menahicên ku hatine bikaranîn ji aliyê Rêveberiya Xweser ve yan ji aliyê PYD ve ew nakê tenê têne bikaranîn. Zêdetirî vê nakê hundirûyê dibîstana ew amadeyiya mezin wekû ku em dibêjin meqaid yê medreseyê ku li ser rûniştî bin ew jî hatine bikaranîn bes tiştekî dî ku tu werê Nexasim di vê rewşa ku korona ye û ku divê tebaet îctîmaî çêbibe û divê tu yanî ta vê kêlîkê hê ew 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 prensîvên ku dikaribin tedbîr û tedbîrên xwe yê yê yanî nekir nehatiye kirin yanî ta vê kêlîkê yanî ta vê kêlîkê bi rastî jî ez dibêjim ta malbatan bi tevayî jî matmayî mane ku çawa di vê rewşa koronayê re ta vê kêlîkê hê ew miqyas û mercên nehatine danîn ji ber ku zarokê wan nake derbasî dibistana bibin. Ev jî bi rastî jî metirsîke mezin çêdike li ser Baş e Rojavayê kak Kurdistanê. Berzan, derbarê Tenê derbarê dibistanên ser bi rijêmê ve hîna li bajarokê Girkêlegê û Rimêlan em bêjin vekirîne deriya vekirîne ji bo şagirtan yan bes dibistanên bi ser PYDê ve ne? Naznar, di herêmê bi tevayî de em dikarin bêjin ji Qamişlo ta bigihê Dêrikê, dibîstan yê ku bi girêdayî bi rejêmê ve tune ne, bi tenê li Qamişlo li wê çarçoweya ewlehî ya emnî di wê tenê de heye, ew jî yanî ser têne ser asta amadeyî û ya yanî sanewî zêdetirî vênakê nîne. Te yanî li ber çavayê kesin hene dixwazin ku zarokê xwe rêkine Qamişlo wekû xaniya ji wan kirê bikin ji ber xatirê ku herin li Qamişlo di wê çerçoveya emnî de ku yê rejêmê bidin yanî ne ku ew jî hejê kirin ji ber rejêmê lê helbet ji ber ku ew bêhtir mu'terefe pê ve nav dewletî de û bêhtir bi UNICEF ve Baş e girêdayî niha ji ber ku niha li zarokê bajarê wana proja wa Kak yan Berzan pêşeroja wana kê têk neçê. Niha li bajarê Girkêlegê hene halet rewş hene ku Çû malê xwe biribine bajarê Qamişlo yan Hesekê ji bo ku xwendinê xwe, xwendina zarokê wan wekî dibêjê cihê piştrastkirinê pê bişîne dibistanên rijêma Esed. Ne bi tenê Qamişlo tenê kak Zinar, ez dikarim têkez bikim. Ne, mebesta min, mebesta min kak Berzan, ji Girkêlegê halet hene ku malê xwe birine Qamişlo yan Girkêlegê? Heke xuya ye kêşe li cem kak Berzan çêbû. Kak Berzan baş tu vegerhayî. Mebesta min pirsa min ew e. Hinek ji Girkêlegê haletên Girkêlegê û Dorayê gundê Dorayê çêbûne ku malê xwe birbine bajarê Qamişlo ji bo dibistana xwendina zarokê xwe? Helbet yanî weko ku min amaje jî pê kir ne li tenê Qamişlo lê li Tel Şamê jî kesên hene li wê derê am yanî dibînin bi zehfayî derbas dibin yanî di van trombêlê çûn û hatinê de yanî li wê derê xaniya kirê dikin yan li wê derê xaniya dikirin zarokê wana ke û hevjînê xwe dideyîne wê derê ta ku ew werzê xwendinê ku derbas dibe carke dî divegerine navçeyên xwe li Rojavayê Kurdistanê. Ev dibe yanî wekû wekû têbînîkê yanî bi rastî jî ew kesên ku diçin ku gelekî ser wa dikelifê ji ber xatirê ku zarok xwe bidine xwendin di Şamê de bi tenê li ser wa yanî heme ji ber ku îtîraf bi xwendina wa bibe yan ku pêşeroja van zarokan ku têne çê yanî û ez dikarim bêjim ji hemî beşa Derbasî Şamê û Qamişlo dibin ji ber ku bixwênin. Yanî ji her du beşa dema ku ez dibêjim her du beşa ez ez tekîd dikim yanî. Baş e kak Berzan, dixwazim tu hinekî behsa helwêsta xelkê bike, xelkê devera Girkê Legê gundên bi ser ve. Yanî ew çi dibêjin derbarê dibistanan, daxwaza wan çi ye? Ji ber ku hemû kesek nikare weke te daxuyakirin herê Şamê yan Qamişlo malê xwe veguhazê hinek ji wan hejar in, zerfê wan bêjin ji wan re rê nade ku zarokê xwe bin wê de bidine xwendin. Yanî daxwaza wan çi ye ji bo xwendinê? Helbet yanî ne ku daxwaza wa, bi rastî jî çavnêrê vê diyaloga kurdî kurdî ne, ew tên dibêjin belkî xwendin jî çareser bibe. Ew xwendina haya çareser bibe ji ber ku dewletên zelhêz û dewletên navnetewî ew in yê ku serpiriştiya wê dikin ji ber kî minhacekî nû yan derbasî rêbazek nû derbasî hundirwê dibîstanên zarokê wan bibe. Ew rêbaz belkî mu'teref bê pê di dewletên mezin de ji ber ku wê ji aliyê UNICEFên bi. Helbet yanî ev rêbazên ku niha têne bikaranîn em dikarin bêjin bêhtirê wê belkî rêbazek siyasî bê yanî ji ber vê tiştê metirsiyê alemê car caran li ser pêşeroja zarokê wanakê pir heye yanî ta ku îro yanî bixericin jî ne li derekê îtîraf pê dibê ne li derekê tê wesifandin. Û helbet jî ew xwendin jî nagihê rada yan nagihê asta ku were qebûlkirin ji ber ku ne bi rengekî akademî û ne bi rengekî pisporî ew rêbaz hatine danîn yan ku ew ew perwerde tê ku tê kirin kak Zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê RK Berzan Hisên ji bajarê Girgirgê ku tu min re bûyî.